Umer, rewşa wî sinûrî çawa ye gelo? Xelk hê Sûriyên ku li Tirkiyê dijiyan di wî derî re vedigerin welatê xwe, asankarî hene, nîne? Belê dem baş Dildar, em niha li navenda navçeya Sûrûcê nin ku bi ser bajarê Rihayê ve yê. Teqrîben niha navbera me û bajarê Kobanî 12-13 kîlometre heyî ya jî tune yê. Li vî aliyê va aliyê deriyê Murşîd Pinarê heye ku kurmancî jê re dibêjin Kobanî. Kobanî aliyê Bakur dikeve gundekî piçûk lê belê deriyê sînorî yê Murşîd Pinarê ji aliyê Tirkiyê ve hatiye girtin. Ji xwe sînorê di navbera Kobanî û her wiha Sûrûcê de jî dîwarên bêtonî lê kiriye. Niha beriya du rojan Tirkiye careke din sewqiyata xwe ya leşkerî ji bo ser sînor ji gundê Oxanê bir şeş tankên xwe tankên artêşa Tirkiyê li gel tiran derbasî aliyê sînor kirin. Ev demekî li bo tevgerdariyeke leşkerî li ser sînor heye. Her çiqas baweyeke berbiçev xuya nebe jî li gorî hin çavkaniyên herêmî û li gorî hin vîdeo û dîmenan Tirkiye dîsa haziriya xwe ji bo operasyoneke leşkerî pêk tîne. Lê amadeyiya herî zêde jî li sînorê Kilîsê ji aliyê Elbeyliyê ve ji aliyê Elbab û Cerablusê ve ji bo Sûriyê tê kirin ji bo amadekariya operasyoneke nû ya ser Kobaniyê ev îhtimal cara ewil ji aliyê Amerîkayê ve hatibû ziman û her wiha senatorên Amerîkî dabûn xuyakirin ku ger Tirkiye operasyoneke nû ya ser Kurdan ya ser Kurdên Rojavayê pêk bîne lazim e ku bêye bê cezakirin. Proje yasayeke cezayê jî gotibû bila li ser Tirkiyeyê bê sepandin. Li aliyê din Kobanî, xelkê Kobanî ev du hefte in ku 15 roj in ku av û elektrîka xelkê Kobaniyê nîne. Di nav gefa êriş û operasyoneke nû ya Tirkiyeyê de û komên çekdariyên ser wê de em dikarin bêjin ku jiyana xwe didamînin. Zarok naçin dibistanê ji ber tirsa êrişeke nû. Li aliyê vê derê jî Xelkê Sirûcê jî, xelkê Pirsûsê jî û xelkê penaberê Kobaniyê jî ew jî bi endîşe in. Ka em berê xwe bidinê. Mamo merheba hûn çawa in? Baş in? Halê we çawa ye? Wele halê me ne ti hal e. Guhî me li ser Kobaniyê. Ku tiştekî li wê derê şer dest pê bike ew însan tiştekî xwe tune ne. Penaber in. Ê li vêrê jî, ê li wêrê jî. Û em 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 qaygiyek ku mezin dore ku şer çê nebe bê şer jî çê nebe. Dengê top û çek û ew ka tê we yan na? Wele li dervayî vî bajarî me feqet wê hêlê tê yanî di wê tên. Tu xelkê ku yî? Sirûcê me. Sirûcê me. Em berê xwe bidin ciwanan. Merheba ji we re. Merheba. Tu ji xelkê Sirûcê yî? Sirûcê me. Niha mesela Kobanî dibin belkî operasyoneke ser Kobanî bê kirin. Tu wek ciwanekî Kurd dixwazî çi bêjî? Wala ke çi bêjim ev sawaşa wira biqede yanî. Em tim bera wê sawaşê de ne yanî. Ku şerekî operasyoneke dest pê bike. Ev yek zirar û ziyaneke çawa wê bigihîne we xelkê Sirûcê? Şey xerab me geyne yanî. Merheba ji te re mamo. Beriya 10 sal ewil dema DAIŞ êriş bir ser Kobanî bi dê hezaran Xelkê Kobanî derbasî aliyê Sûrûcê bûn we mêvanperwerî wan kir we maziwanî li wan kir. 10 sal ewil tê bîra te tu li vir bûyî, rewş wê demê çawa bû û piştî 10 sala careke din îhtimalê ku operasyoneke bê kirin. Wala em vê vî tiştî em qebûl nakin. Gerçi Tirkî vî tiştî nekî yani ku xelkê kurmanc em gî qardeş ev birê ev dinin. De pişt DAIŞ gerçi negrê gerçi kurmancê me wî aliyê gerçi ku dest bav nekê tişt mişt newê yani. Merî te hîn tişt nebe. Meriyê we li aliyê din heye hûn qe bi telefonê wan re xeber didin? Wala xeber nadin. Merî me eyne heye xeber nadin em. Bo çon xeber nadin? Telefon nakişîne. Na. Herî dawî hûn kengê we xeber dan? Va de heftakî berê me xeber da ku li wê yekê sixintiya xwe heye. Got miletê wê yekê îşkekî zarokê xwe tirsine yanî. Hûn jî ji vir tirsin mesela endîşe we heye? Savaş ne tiştekî rind e. Biratî diha şebab e. Zor spas. Merheba ji te re keko. Tu çawa yî baş î? Baş im. Spas dikim. Xelkê Sirûcê yî. Qe mesela Kobaniyê tê behs kirin, operasyon tê behs kirin. Ew xelkê Kobaniyê jî li vir jî henin. Qe rewşa wan halê wan çawa yî li vir? Rewşa halê wan î perîşanî. Va tişta lazim e nebe. Biratî tim rind e. Tirk. Kurd, Zaza, Ereb, Kur em gî birayê hev in. Şer ne rind e. Ti ti zemana ti dema ne rind e. Em li hêlê barişî ne yani em bên însan bira bi hev ra ticaretê bike, bi hev ra rind be. Şer Şero tiştek dernakeve. Zor spas. Belê we xelkê Sirûcê dît, penaberên ji Kobaniyê niha li vir xuya nakin li meydana navendê nin em. Dildar niha do jî Tirkiye droneke Tirkiyê êriş biribû ser gundekî Kobaniyê û her wiha embara genim ku tê gotin ku 300 ton derdora 300 ton genim hatibû şewitandin ew zad û zexîra xelkê Kobaniyê bû. Li aliyê din jî Beriya du rojan ji xwe du rojnamegerên Kurd bi navê Nazim Daştan û herwiha Cîhan Bîlgîn jî li nêzî Bendava Tişrînê bûbûn armanca îhayên Tirkiyê û di encamê de jî canê xwe ji dest dabûn. Ji xwe ev çend roj in li ser hev doh li Rihayê jî ji aliyê DBP û herwiha Dem Partiyê ve jî daxuyanî hat dayîn, hate şermezarkirin li bajarê Stenbolê, li Amedê û li bajarên din jî li Wanê jî ji xwe protesto û her wiha nerazîbûn li dijî vê yekê dest pê kir. Niha wekî ku me got liv û tevgerdariyeke wisa ber bi çav xuya nakin lê dîsa jî liv û tevgerdariyeke leşkerî li ser sînor heye. Lê herî zêde liv û tevgerdarî ji aliyê Kîlîsê ve, ji aliyê Elbeyliyê ve heye. Niha bi rastî jî çav û goyê hemû Kurdan bi taybetî xelkê Kobanî û her wiha penaberên Kobanî li ser rewşa sînor li ser Kobaniyê ye. Ji xwe Mezlûm Ebdî fermandarê giştî yê HSD beriya çend rojan pêşniyazeke li Tirkiyê kiribû gotibû ji bo em Endîşe û her wiha endîşeyên ewlehiyê yên Tirkiyê em ji nav bibin bê çareserkirin. Pêşniyaza me ev e ku di navbera Kobaniyê de herêmeke bê çek bê ragihandin di bin çavdêrî û kontrola Amerîkayê de. Amerîkayê jî vê yekê ji xwe pesend kiribû û her wiha piştgirî dabû vê pêşniyazê. Lê heta vê gavê jî hikûmeta Tirkiyê bi awayeke fermî bersiveke nedaye. Her çiqas Serokkomarê Tirkiyê Erdogan sînyalê operasyoneke bide jî her çiqas niha Wezîrê Parastinê yê Tirkiyê Yaşar Güler li gel fermandarên payebilind ên artêşa Tirkiyê biçe ser xetê, biçe ser sînorê Tirkiye û Sûriyê jî li wê derê jî hin peyamên ji navbirina YPG û her wiha HSD bide jî heta vê gavê hêj ne diyar e ka wê Tirkiye operasyoneke serbazî bibe ser Kobanê yan na. Ev yek jî bi rastî jî ji aliyê her kesî ve herî zêde tê meraqkirin. Omer Sonmez spas ji bo te.